Ez karanmêstikî me, karê min firotina keresteyên bînayatan e. Ez hemî rojê pêşembî xwarinê bo kirêkara çêdikem, meydanka kirêkara. Hizir ya min destpêkê ya biçîk bes berî du salek e biraderekî min Hacî Sarê çûbû. Min du qazanê biçîkî yan min got dê bi xêrayî dem salayî bû. Min ya min got dê 30-40 kirêkar xwe sehkirê şêsta xwarin. Piştîngê ez çûm bo pêşem min du qazanê mezin kirîn û heman pê ve bû. Xêra wî hevalê xwe ez dem ya me hem ya. Destpêkê ji kîsê me bû û du biraderên min li vêrê Qutase û Amir e. Du birader min de destpêkê ez bûm paşîkî wan jî xwe da li gel min harîkariya min kir. Vêga vê ewelê hatî hindî xelk xelkê Dihokê û yê Zaxo jî merdîniya xwe û camêriya xwe ya welê hatî em erzaqê bû me mişetê di. Xwe madiyen jî destpêkê me bû 15 bîsta çêr kir. Vêga vê bûne 100 û bûne 200 û vêga vê bûne 300 heta 500 jî me çêkirî wek xêr bo kirêkara û hinda mal jî me yê teng hejar in em bo mensefa çê dikin bo malê te rojê pêşembî firê. Ev care bû me surprizek ya hatî sermadarekî gesa bi me firê kirî. Me çi cara bawer nedikir em dê gesê çêkin. Birincê em çê dikin, teşrîbê em çê dikin, avka em çê dikin. Tesîra li karê min bû seyda heta hedekî. Bes pa ev jî şola xêrê ye. Lazim e mirov jî berdewamî bidetin. Ededê wa esnaf me teqrîben bîte 8 ne. De cara bina 15 em vê ranagir. Barabtir bê beramber me hinde êsî tiştekî remzîş me elgin. Yani barê me giran nake. Hemî rojê pêşembê saet 8 dest xwarinê çê dikin û 12 jî em belav dikin xwarinê ser kirêkar. Li vêrê jî me hindek xwarinê hem bo malê hejar em bo dagirî seferî di bo firêkin. Sarekê em teksiyekê seh saba xwe digirîn mal mal çît bû belav dikin. Hinde cara heta çarê jî meselen amilek yil şolî nehatiye em bo têlîn yanî. Çi kirê kar namînî vêrê îla dê xwe xwarinê. Di gelekin ev bike. Du sal sê salek dê fitir jî. Hema bes ev ê seferî nêzîkî 70-80 nefera dê xwe.